Îro pênc sal di ser koça dawî ya şêwekarê Kurd yê navdewletî Omer Hemdî re derbas dibin. Omer Hemdî ku bi navê Malva jî dihate naskirin di sala 1951 de li gundê Tilnayif li Hesekê ji dayik bûbû. Jiyaneke gelekî hejar, zehmet derbas kiribû. Wî li gelek dezgehên Sûriyê jî weke şêwekar kar kiribû. Gelek berhemên wî yên çapkirî bêguman hene. Roja 18 meha Cotmehê meha dehan sala 2015 weke îro li nexweşxaneyeke Vienna li Nemsa jiyana xwe ji dest dabû, bi sedan tablo û berhemên navdar li pey xwe hiştin. Şêwekar Omran Şêxmûs jî ji Rûdawê re ragihand ku Malva yek ji stûnên mezin bû di şêwekariyê de ku di serdema wî de tu şêwekarên navdar weke niha tune bûn. Omran Şêxmûs partî û nivîskar û şêwekaran rexne dike û dibêje wan Malva bi tenê hiştin xwedî lê derneketin. Şara serê dayikên Kurda, pêşmalkê wan î rengîn, sicadê wan î sor û zer û hemî reng bi hev re bû wek materyal, wek madak ji bo Malva bi rengekî abstrakt, bi rengekî xurt ew rengê Kurdî bigîne cîhanê. Tabloyên Malva dikare rû û destên qelişî yê feqîrê welatê xwe, miletê xwe tu dibîne bi hemî stîla bi tiştên nûjen ev ê giana hene. Tu dibîne portrê bi rengekî xurt û tabloyên gelkî mezin portrê çêkirine. Tu dibîne abstrakt gelkî xurt xebitiye.